Remziya û Fewziya xelkê komelgeha Girzerk in li başûrê Şingalê. Berî çar salan digel dayika xwe ji destê DAIŞ rizgar bûyne. Lê babê wan û birayekê wan hêşta bê serûşwên in. Ew digel dayika xwe û birayekê xwe li kempa Şarya dijîn. Ez li ber dayika xwe dijîm. Ez û ew û xwişka xwe birayê xwe ne û ez diçime medresê. Ez û xwişka xwe birayê xwe jî em her sê çin. Wextê ez dibînim yek banî bavê xwe dike û dibêje tu ji min re vî min be vê derê û ji min re vî tiştî bikire. Bîra min hingil bavê min tê, bavê min destê DAIŞ de vice ez gelekê bîriya wî dikim û ji ber aciz dibim. Maleka taybet e bi zarokên bê semyan ve. Bo zarokên bê dayk û bab yên Şingalê hatiye avakirin. Wanên hunerî, werzişî û dilveker bi wan dihêne pêşkêşkirin. Em zarokên Kurdistanê zimanê xwe dixwînin. Li gorî xişteyekê rojane. Da ku hindek ji xemên wan ji bîrê bibin. Kurdistana xwe li ser dilê nexşînê. Beyza li kempê bûm, halê min nexweş bû. Sîşkes hatime vê derê bi rastî ki halê min gelekî xweş bûye. Ez diçime medresê û em me tînin jî. Êvarê saet neh em dibin, sibehê em radibin saet heşt em cilê xwe ditawîn, dest û çavê xwe dişon, çinda ji tê dixwin, em çanteyê xwe hildikin, kala xwe paqij dikin û diçine medresê. Mala civîn li Komalgeha Şarya ye li parêzgeha Duhokê. Zarokên xelkê Şingalê yên ji encamê kiryarên DAIŞ mayne bê dayik û bab lê dihêne hewandin yan jî li malên kes û karên wan serperiştiya wan dikin. Heta niha me sîh zarok di nava mala civîn de wekî ne lê bi şiklekî daîmî li mala civîn dimînin bes di projeyekî dî me heye em dibêjin projeyên dî ma cî nêzîke 330 zarokî tê de heye. Em li malê wana teîhla wan dikein û harîkariya wan dikein ji hemû nahiya ve em bêjin tenduristiye, madiye, nefsiyan heta ji nahiyê qutabxanê wan jî ve em harîkariya wan dikein. Li dîf amarên Ofîsa Rizgarkirina Revandiyan. Di hêrişa DAIŞ de bo ser Şingalê 2745 zaro mane bê dayik û bab. Pitiriya wan li dev kes û karên xwe dimînin. Berî nêzîkî heft salan DAIŞ hêrişî Şingalê kir. Qurbaniyên cuda cuda hebûn. Ji wan jî nêzîkî 360,000 kes aware û derbeder bûn û şingî were jiyana wan bin xîvetan de derbas dibîtin. Lê qurbaniyên serekî zarok in. Nemaze ew ên ku dayik û babên xwe ji dest dayn. Ew dibêjin, Birînek li dilê me çêbûye û çi cara sax nabît. Eyûp Nisirî Rûdaw, Kempa Şarya.